Dibên dema ku Newroz tê navdarkirin, dema ku meha Azarê dest pê dike, hew enerjiyê Kurda li her derê 100% bilind dibe. Ev jî tiştekî ji Xwedê de ye. Ji ber ku ev miletê Kurd bi xaka erdê ve hatî naskirin. Em dibînin niha weke kulîkên biharê, weke nêrgizên çiya, gulên reza, bîhna welêt ji we hemiyan tê. Hemû kesit li vir, dayikên şêra, dayikên mêra, bavên hêja, keç û xortên dilovan, ey zarokit biçûk şêrîn hatine, kultur ev e û cejn ev e û şeva agire jî ev e. Em ê dîsa bara bibên, çayê kurmênc bi rê ket. Û tîrêjên xwe li ezmanê Kurdistanê çar perça bela kir. Bi navê Çayê Kurmênc ji mîvanê dihazir re ger hûn li ku derê dibin, li çar hêlên Kurdistanê hûn hatine. Ez kanim were bibêm bi zimanê kurdî zelal. Cejna we pîroz bê. Cejna we hemiyan. Gerek em bibîsin. Cejna we hemiyan. Cejna we jî pîroz bê li Kurdistanê tevda pîroz bê. Mîvan û hûn bi xêr hatin. Miletê Kurd gelê hêja hûn hemû bi xêr û silamet hatin hûn ser seran û ser çavan hatin. Newroza 2026 an em li we hemiyan pîroz dikin, li Kurd û Kurdistanê em pîroz dikin. Newroz ne tenê destpêka buharê ye, lê ew roja dîrok, berxwedan û azadiya gelê Kurd e. Ew roja ku agirê hêvî li ser çiyayê Kurdistanê tê şewitandin, da ku peyamên ronahiyê û azadiyê bigihîne hemû cîhanê. Ji çîrokê Kawayê Hesenkar heta roja îro Newroz sembola serbilindiyê ye, yekîtiyê ye û hêza gelê me ye. Li Dêrîk, Efrîn û Hesekê îro Newroz e. Li Qamişlo, Serê Kaniyê cejnek pîroz e. Strana Mihemed Şêxo bêjin îro Newroz e, dilê Seydayê Tîrîj geşkin pîroz e. Bijî Newroz, bijî Newroz, her bijî Newroz! Te got Newroz bûk e, ez ê jî bibêm ez bûka Rojhilata Navîn im, Mehabad û Hewlêr û Amed û Efrîn im. Ez ji nav helbestvanê xwe helbestim vê sînîrim. Helbestê xwe bi rindikê çava dixwînim. Helbestê xwe bi rindikê çava dinivsînim. Lorîka dayîka şehîda vê xwedîm im. Ez kîm im? Ez çêrokek spîm im. Şêx Seîd im, Qazî Muhemed im, Mezlûm Dogan im, ez Arîn Mêrkan im, ez Şêlan im, ez Berîvan im, ez kîm im, ez Newroz im, sîwarê hespê spîm im, ji 2638 arî, umîdî, hur û bi dengik azadî, em ê bibên cejna we pêrûz bê. Wek hûn dibînin. Beşdarên hêja, silav û hurmet û rêz li hemû kesê dibûne alîkar di vê cejnê de. Em zanin cejna Newrozê du roj in. Roja bîstî mêhê vê re dibêjin şeva agirê azadî ye û roja 20 yekê jî roja seyrana kurdî ye. Îro em li vir in, bîstê mehê em ê bi hev re agirê azadî jî bilind bikin û dûr agirê jî em ê govend û dîlanê çêkin û saz û stranên xwe jî were birêkin. Lê siba jî Newroz e. Newrozek din jî li Bonê jî heye. Em dixwazin î dixwazê hazir bê, siba kanê hazir bê ew jî Newrozeke navendî ye, Newrozek mezin e. Lê tiştê şêrîn ku ev zarok gavî tên wê kulturê nas dikin, vê cejnê nas dikin. Ez dibîsim xortekî biçûk bi dayika xwe re dibêjê yanî cejna me Kurda ye dibê erê. Yanî dibê cil berkên me yî bi taybet hene dibê erê. Ê dibê çima tu ji min re nakirê? Cilên kurdî û paqij dike û îro jî li vir hazir dibin. Ev jî cihê serbilindiyê ye. Bi navê Civaka Çayê Kurmêj li Bonê. Kesî derveyî Bonê li vir heye bila destî xwe rake. Ji ku derê hatine? Li Holenda. Kesit li Holenda hatine her bijî ji we re. Li Swêd, Fransa, Denîmark yanî wek me gotî tîrê ji vir bi derket li Bonê û êge spasiyê şêrîn jê re bi taybet û naxwazê navî wî derkevê ez ê vê re bibêm Kek Eyûb bi navê kometiyê tev de em gelek te spas dikin û çepik ji dil de Kek Eyûb re. Spasî te dikim mamoste Elî tu jî hûr û bi me re bûye heval û bi me re ye heva wek dibe arşîfek kurdî ye bînê azadiyê ji denge te tê em ê spasî te bikin û em ê spasî mamoste Perîşan jî bikin hûr û helbest diyarî min û xwişka min Sadîqe kirî jî lê destpêkê ser jilê kurdî deng kir ez ê bibêm hûr û jilê me kurdî cem birê me Melbûse Çêxo em ê spasî wî jî bikin û bi hazirtî wî Lê em ê naka sponsor bi me re alîkar bînin hazirî wana hatinî wana bi me re em bîr nekin em ê spasî sponsor Mucewherat Xelîl Zade bikin. Berber Berber Kilaş bi me re ye hew jî em ê spasî wî jî bikin û em ê em bîr nekin Berber Hebeş bi me re ye û em ê bibên dengê ê hir û dengî me açiq û zelal dike dengê Efrînê. Çapike germ ji dengê Efrînê re. Û ê hiro êke ji me re bi stran û muzîk alîkarî me bibin Grûb Rûsêl. Em ê bibin spas ji dil de Grûb Rûsêl timî bi me re hazir e şahiya û li Newroza em timî dibînin ji tîre ji Efrîn de em bîr nakin arşîfê wan a kevnar e ji Helebê de heta hiro bi me re nin. Em ê spasî Grûb Rûsêl bikin û ez ê bibim dengê Xelîl Hawar DJ. Gelek spas. Lê hevalê min Sadîqe spasî kişte jî heye kerem ke. Belê gelek spas. Gelek kes rabûne îro bi vê Newrozê em spasiya hemiyan dikin. Spasiyek mezin ji bo xalê Zekî Kundur û malbata wî, malbata Qadir Hebeş û xaltîka Fîdan, xwişka Mizgîn Ebdilmecîd, heval Hubo û endamek ji endamê Bazdanê yê Efrînê ew jî ji berî vê çend mehan çû ser dilovaniya Xwedê, Berhan Hisko. Û spasiyek mezin ji bo vîdyo Hêvan û vîdyo Elî Reşad. Spas ji bo Ezhar Bolo, Grûp û Security Efrîn 366 û Melbûsat Şêxo. Gelek spas ji bo alîkariya we bi me re îro di vê Newrozê de di vê şeva ara. Gelek spas. Hûn dibînin ev tabloyê şêrîn hatî çêkirin. Ala rengîn tê de û agirê Newrozê bi destê Kurdekî Efrînî hatin çêkirin. Em gelek serbilind in. Kekê hêja û delal Zekî Îso em gelek te spas dikin. Ew jî ji xelkê Bûnê ye Efrîna delal. Lê hevalê di ragihandinê gelekî girîng e bi me re. Ge çiqas sav me re hene kesê dige youtuber ya tiktoker em spas wan dikin lê bi taybet îro televîzyoneke fermî bi me re ye. Televîzyona Kurdistan TV û keke Riyad Elî bi xêratina te dikim birayê delal. Gelek spas. Dibê hûn dibînin ev rengê sor di ala rengîn de. Pirik dipirsin ma rengê çi ye? Ev rengê xwîna şehîda ye. Ev renga malbatên şehîda, şehîdan, bavit şehîda, her kesekî şehîd bûye. Ne bes di ceng û herba de gi kar û xebat kiriye û şoreşa da kar kiriye yan jî gi hunermend bê. yan ge helbestvan bê yan jî go şervan bê go ew wî temsîl dike. Ji ber vê yekê dibên, ji Xwedê re mera bejna xwe ditewînê û dî re jî ji dayîkên şehîda re. Ji bo xatirê lewre pêwîst e ji bo şehîdên Kurd û Kurdistanê, ji bo şehîdên nemir ê ki dêlin niha em li vê derê bi dilekî şa bin û serbilind bin bi wan. Em ê deqak bêdeng li ser ruhê fekrewana bisekinînin, ez bêvî me em hemû bi hevdu re pê bisekinin. Lê berî wê hûn disekinin û em ê van hunermendên xwe delal bikin ê ki bi me re beşdar, ji grûpa muzîkê, ji dengbêja û ji koma Zozan û koma Armanc kerem kin me re bibin alîkar. Evîna Welat, Zozan, Ednan Omer, Zekeriya Dilşad, Koma Armanc, Ferîd, Beşîr, Remzî, Hemûdê, Mistefa, Hemûdê Şêx Elî, Koma Zozan jî bila werin hazir bin. Elî Cemîl Horo jî me re ye. Kerem kin û bi xêr hatinin Baran can, Mamoste Selah Birîm, birê Mecîd her kes kerem kin win hiro bi me re yek deqe bin. Iltilo. Koma Zozan wî jî tevlê bin hunermendên me. Kometiya amadekarê rêveberiya vê cejnê ji kerema we hûn jî derbas bin. Mamoste Şayîvan. Xwişka Mizgîn, kerem ke tu jî alîkarî vê Newrozê birê Eyûb Îsmaîl her kes li vi derê alîkar e kerem kin. Deqeyek bêdengî ji bo giyanên pekrewanên Kurd û Kurdistanê. Kerem bikin. Gelek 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 spas ji we re. Ve ew heyecana we mezin re hat. Dema sirûda netewî me re dibîsê bi rastî hêstî me re germ dibin. Di cîhanê de ya di dîrokê de gel ew şoreşa radikin. Gel ew rêveber in. Gel tim serbilindî ê wan e. Welat çêdibin, ava dibin, gel ew çêdike. Îro Newroza me jî ne Newroza rêveberiya û qiyadat e. Ne Newroza partiya û komela ye. Îro Newroza gel e. Newroza milet e. Her bijî miletê Kurd û Kurdistan. Newroz dest pê bî zîndana lê hiro bi destê Kawa Hesinkar azadî bî. Em timî dibên her yekî Kurd bînê azadiyê tê. Kam bi hev re hir û dîlanik şoreşî, dîlanik azadî bi dengbêjê me ji Efrînê, Rojava, Rojhilat, Başûr û Bakur lê em bîr nakin Kurdistanê xwe sûr. Em ê bibên kam bi hev re bi xêrhatinê kê bikin xwişka Sedîqe. Hunermend Elî Cemîl Horo fermo kerem bike. Em herin folklorê û çand û hunerê Efrînê û bi taybet ê Rojava. Kerem ke mamoste. Ya bi güze ya bi güze Gondê Berzanî bi güze Serda hatî payîze Serokê min ezîze Ya bi güze ya bi güze Gondê Berzanî bi güze Serda hatî payîze Serokê min ezîze. Ya bi dare ya bi dare Gundê Berzanî bi dare Serda hatî bihare Serokê min nazdar e. Ya bi dare ya bi dare Gundê Berzanî bi dare Serda hatî bihare Serokê min nazdar e. Gulcîne gulcîne Serok Berzan gulcîne Serda hatî havîne Serokê min şirîne Gulcîne gulcîne Gundê Berzan gulcîne Serda hatî havîne Serokê min şirîne. Gelê Kurdano ji we re şerm e, xwîna Leyla çav reş di erdê hîn germ e. Gelê Kurdano ji we re şerm e, xwîna şehîdê di Kurda li erdê hîn germ e. Ez dibînim ji wan pîsa qenet û xem e, dikevim pêş neyara wan tînin ser me, wan tînin ser me. Ez dibînim ji wan pîsa qenet û xem e, dikevim pêş neyara wan tînin ser me, wan tînin ser me. Dêra bin Kurdino, dêra bin serxa, rexta girêdin li ser bejna xwe. Dêra bin Kurdino, dêra bin serxa, rexta girêdin li ser bejna xwe. Xwe bidin kuştin ji bo miletê xwe, ti kes li dinê nema giya bir heqê xwe, gihîştin heqê xwe. Xwe bidin kuştin bo miletê xwe, ti kes li dinê nema birin heqê xwe, gihîştin heqê xwe. Her bijî Newroza we. Em ketin dest neyara lo dilo lo dilo, em man li bin dîwara lo dilo lo lo. Em ketin dest neyara lo dilo lo dilo, em man li bin dîwara lo dilo lo lo. Em xistin nav zîndana lo dilo lo dilo, em êsîr bûn ji wan re lo dilo lo dilo, em firotin neyara. Bi mêranî em diçin şer, pişkê dijmin. Bi dijminim didin zanîn Bo welat dirjînin xwîn Pêşmergê Kurd, pêşmergê Kurd, pêşmergê Kurd, pêşmergê Kurd, şêr û piling, rêzan û meyr, şêr û piling, Kurd, şêr û piling, şêr û piling, rêzan û meyr, şêr û piling, Kurd, şêr û piling. Ev şer hîro karê me ye, berezanî serdarê me ye. Ev şer hîro karê me ye, berezanî serdarê me ye. Pêşmergê Dinalê tînin sînor, azad dikin welat bi zor. Dinalê tînin sînor, azad dikin welat bi zor. Pêşmergê Kurd, pêşmergê Kurd, pêşmergê Kurd, pêşmergê Kurd, şêr û piling, rêzan û meyr, şêr û piling, Kurd, şêr û piling, şêr û piling, rêzan û meyr, şêr û piling, Kurd, şêr û piling. Gelek gelek spas saeta we giya xweş bê Xwedê ji we razî bê.